Di çarçoveya kampanya Însiyatîfa Gel ya ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo de îro li bajarê Hesekê çalakiya konvedanê hate destpêkirin. Bi sedan şêniyên kantonê, nûnerên saziyên rêveberiya xweser, partiyên siyasî û rêxistinên jinan berê xwe dan bin konê çalakiyê. Di kolê çalakiyê de axaftin hatin kirin û hate gotin ku heya Rêber Apo azad nebe tu carî pirsgirêkên Rojhilata Navîn çareser nabin. Her wiha beşdarên çalakiyê tekez kirin ku heya pêkanîna azadiya fîzîkî ya Rêber Apo ew ê têbikoşin. Ev konaya hatiye vekirtin ji bo ku em nas bikin çi wez'ê rêberiya me ye. Ev bû zêdeyî du sal û nîva di wek dibêje di hepsa Îmralê de ye. Ne hêlin ne kesek derbasî cem wî bibe, ne muhamî, ne malbat, ne milet. Ji ber vê yekê em hatine vê dekê, em dixwazin em dengê xwe bigihînin gelê cîhanê bi tevahî, gelê ev dewletê xurt ê nav nav xwe dikin xwedî cîhanê re da ku em zanibin çi wez'ê Serokatiyê di çi merhelê derbas dibe. Zaten em zanin ino bi fikr û felsefa xwe ew bûye wek qumbelakê ji dinyayê re. Heta bena gelek wek dibêje felsefe, fikir daxist ji mileta re hiştin ku em bigihên vê astê. Hurmeta me ji serokê me re ye. Em heya em sax bin em ê piştgiriya wî bikin. Em hatin li piştgiriya serokê xwe dikin, bera me fikirin gime û serokê me ji hevdû qut bikin. Yanî ev xwesteka wan bû, ev pîlanê wan bû. Gun û serokitî û civatê ji hev qut bikin. Bera qet nefikirin. Yanî serokitî fikrek, felsefak, mejîk dayê civakê û serokitî di nava me de ye û wê serokitî înşellah ji orta çar dîwara em ê derxînin bi xêra şehîda, bi xêra ciwana, bi fedla ciwana, bi fedla milet, bi fedla fikr û felsefayî ku îro dayî me em dest serokê xwe naqirin. Konê Serok Apo û di eynê wextê de em.